Zebûra deha. Ya Xudan, çima tu xwe dûr digrî, Tengasiya da xwe vedişêrî? Nepak bi kubariya xwe pey feqîr ketiye. Bira ew xwe xwe bikeve tela xwe ye fikirî. Belê nepak bi nêtê dilê xwe difire û yê tima Xwedê dikifire bêhurmet dike. Yê nepak ji dest babaxiya xwe Xwedê nagere. Temamiya fikra wî da Xwedê tune. Her tim riyêd wî jê re rast dibin. Bona wî dîwanê te bilind dûrî wî ne. Pifî ser hemû dijminên xwe dike. Dilê xwe de dibêje, Ez nalikumim, qirne qirne jî xirabiyê ney serê min. Devê wî de tijî nifir, derew û gefxwarin e. Bin zimên de jî mixenetî û neheqî ne. Taldêt guna de xwe vedişêre, yê amî tam bi dizîva ew dikuje. Çavê ewî bi dizîva ser feqîra ye. Qurçika da xwe ditelîne çawa şêrê nala xwe da. Xwe ditelîne ku çawa feqîr ew bigire. Yê feqîr ew digire, wî davêje tora xwe. Xwe qoncikî dike û pal dide. Yê belengaz dikevine bin lepên wî. Dilê xwe de dibêje, Xwedê bîr kiriye. Riyê xwe nixamkiye ku tu car nebîne. Rabe, ya Xudan, Xwedêyo, destê xwe bilind ke, belengaza bîr neke. Çima yê nepak Xwedê bihirmet ke, dilê xwe de bêje, Xwedê ser de nanhêre. Tu dibînî, çimkî tu dîna xwe didî tal û tengasiyêd wan. Ku bi destê xwe heqê nepak bidî. Yê belengaz xwe spartiye te, tu yî piştovanê sêwiya. Perbaskê nepak û xiraba bişkêne, isa ku gava xirabiya wan bigerî tu nabînî. Xudan padişê heta hetayê ye. Pûtparistê vetevebin ji erdê wî. Tu xwestina berbihêra dibhê ya Xudan. Dilê wan bişidîn û guh bide ser wan. Ser dîwana sêwî û belengaza de binhêre. Wekî merivê dinê îdî wî netirs.